Belê temaşevanê hêja û delal bi xelekeke nû ji bernama Çanda Dayikê em car dî mêhvanê mala we ne. De ka werin em bi hevdû re bibine mêhvanê gundê Agûlê. Gundê Agûlê girêdayî bajarê Qamişlo ye. De ka em bi hevdû re herin cem dayikê xwe bê dayikê me di vî gundî de çi kar kirine, wê çi ji me re êne ser ziman. Niha jî em ê derbasî gund bibin. Merheba. Ehla û sehla. Serçav sax be. Ehmed lê û bavê te hele baba. Serçavê min sax be. Ehla û sehla. Gel heme navê te nas bikin. Hikmiya Mihemed. Oy serçavê. Serçavê te neyişçê ehla û Ez ê çim cem. Ehla û sehla serçavê min. Merheba ji te. Hele serçavê. Çaway. Sax be. Ehmed Gel heme navê te jî nas bikin. Sadiya Ehmed. Oy serçavê. Sax be Xwediştanê. Ez ê çime cem. Serçavê min. Hele serçavê. Gelkî bixêr. Ehla û sehla serçavê min. Gelkî bixêr. Ka gu bide min. Hadi. Hadi. Ha. Hadi em dixwazin hê jî bêhtir te nas kin, te çi kar di vî gundî de kiriya. Xwedê çi kar min kiriye me kelpêj dibirîn, me herrî çê dikir, me xanî lê dikirin, şixulê gunda em diçûn çolê pûş, em diçûn darkê pembo, me pembo diçinî, ev tiştê ji gunda ev bû, ji vê pê vê tiştê nebû, me çi kirane. Çûn çol molê şixulê pîreka kerenga tolik molika qinêbera ev bû. Ji vê pê tişt me nedat. Ma ji wilo pê ne bes e. Em nema karin bimeşin, me rêxik mêxik çê dikirin şixulê gunda û ev. Saeta we xweş û rehmet li dê û bavê we û Xwedê bide we înşallah û Xwedê Teala ti carî ne me û ne xeyrê we û me we neheyirîn înşallah. Gelek spas. Ya dê ji xwe te behsa karê çolê kir. Karê malê Karê malê jî dikin. Karê malê û çolê bi hevdû re bû. Me dikir em em saet 4 5 bi şevê em radibûn em diçûn çolê pûş û me hevîrê xwe dikir û em diçûn çolê pûş heta em dihatin hevîrê me tirş dibû. Me nanê xwe çê dikir, me çû barkî dî jî ji xwe re tanî me dikir dibar. Me pûşkê xwe li vir da tanî me nanê xwe çê dikir. Me taştiyê dida zarokê xwe. Û gim bigihana em diçûn carik digim nedigihanî ca me karê xwe yê malê dikir em esrê carî diçû. Ev bû şixulê me wilo bû. Û me çek mekê xwe dişistin wê çaxê xisale jî tune bû bi desta. Me dikir nava mavê me nerm dikir me bi dest mesta dişist firça cilik milka. Ev şixulê wilo pêv ji me nedat me çi kiran hew. Wek berê xesale heba û wek niha ka ne xema mirov tişkî Xwedê bû. Xwedê em diçûn çolê û em diçûn kerenga jî nîr û awek vî çaxê min nedihatin. Em ê bihatana ca nihê me lê firavîn çêkira. Me giha vanya ew gihayê hanê me ji xwe dikir firavîn. Tune ba me lê firavîna adî ji xwe re çêdikir. Oho ma ji lo pê bi tişt nebû. Ema nema kereng bi dest kê dikevin? Ê erê nema kereng nema ne ana kereng tune ne qinê ber bû tolik bû harik marik bû şixulê berê bû ev tiştê wilo pê bi tune bû. Ma me lê çi bikirane ji wê pê bi tiştik ji me nedihat. Tu sax bû ji lo pê bi saxtir. Yanî ev xwarina we jî hemû keda destê we ya çolê bû? Heme a çolê bû. Meyir bû, mas bû, dew bû, ev tiştê wilo bû me çê dikir û me gihayê çolê tanî. Biharî me wilo pê kêf dikir. Çile jî gira mirar bû, tirşik bû, nîsk bû, ev ma şixulê gunda ev bû. Min wek. Te îsal sevar kele? Na me nekelem. Îsal sê sal ez nakelînim. Nema ji min tê. Yanî hûn jî xwe rehet dikin. Na wile nema ma tenê ne ez û bavê wa tenê ne. Zarok marok jin min anîn cihê bûn. Kes dor min tune ye. Ez tenê me. Ez û wî tenê ne. Te savar kelan dibana tî kerenga jî çê çolê Çê û tî deynê ser savarê. Erê me danyane ser savarê me dikir tirşik, me tirşika kerenga çê dikir. Şixulê berê wela me dikir. Me kerengî heba me dikesidandin. Yanî gelek ezab me xwar berê ne wek niha. Ana em nema dixwin îca bes em giş bawî bûn. Ji wa şixulê berê ana em nema karin tişkî bikin. Xwedê şixulê got min dikir belkî mirov fêd kibê ji xorta wilo nedikir. Radiş çewalê nîvgenim me di pişta xwe dikir, erebe li devê derî disekinî me digot kurd me davêt hundirê erebanê û em diçûn aşa û em diçûn birxol me dibir aş, me li devê derî datanî me didêra, me ji hevdu derdixist, me bêjing dikir. Ê ev bû me didêra, ev şixulê me ev bû. Xwedê ji vê pê vê mamê çi bike. Wilo. Yanî ev qa kar te kiriye Erê hê tu wela namê çi bikir? Xwedê ev qa kar min kirî Xwedê mirov fêd ki bêjim Xwedê ah karê go min kir yanî erê pîrekê berê giş wilo bûn ha. Herrî merrî kelpî ser pişta xaniya me diseyan me dîwar diseyandin me xanî kilz dikirin me ev tiştê ev jê pê ve wilo. Kam herin cem xwişka xwe jî. Ê diherî ahla Heçin cem wê jî heye û ez ê dîsa vegerim. Ahla û sehla ser çav. Ji xwe ya dê behsa karê xwe yî ku kirî anî ser ziman. Em ji te jî pirs dikin yanî ez bêjim temenê te jî ji xwe emrê te ez bêjim ne zêde mezin e jî. Herz ne gelkî giyan wek wana karê wilo bes min jî kirin. Ferq neqeba emir de jî heye. Yanî te jî ew kar te çawa dikir? Xwedê min jî min ava piya kişandiye bîram tune bû. Zarok xwedî kirine wek te got birxul kelandiye mesela şixulê malê ev megdûs ev zeytûn îsal pê dim zeytûna çî dikin wek bê me birxul keland me ji hev girt. Te birxul îsal keland? Ez çûm aş. Hewaya dê jî behsa kerenga kir tu jî ji me re behs Ez çûm kerenga wela ez çûm kerenga çûm qinê berê ez çûm wek dibêjî çi giyayê çolê hebû min tanî. Te birxulê xwe jî te îsal kelandiye? Birxulê xwe îsal jî ez tu carî bê birxul nabînim. Heta ana jî min têz çê dikim. Destê te sax Ê te saxtir. Wekî dîtirê karê te yî dibêjin dibê îsal niha berê me jî ji xwe zivistan e niha di meha zivistanê de ne. Hazirtî yanî di hundirwê malê de. Ji xeynî birxul. Ji xwe gelek dibêjin me mûnet çêkiriye û Me reba me çêkir, me mekdûş çêkir, me zeytûn çêkir, wek te got me birxul çêkir. Erê xwedî. Û dibêjim karê malê derxistin û tazîlat û virdo wirdo ew jî me giş kirine. Dema berê yanî ev zehmetiyê ku te didîtin yanî te digot dayikê me çiqasî çûne çolê û kar dikirin û paleyî dikirin. Tevn û teşî hemî karê destê dayikê bû. Te ew tişt te jî te kirên yan jî. Xwedê ez bê wek dayika kir min nekiriye lê min jî têra xwe kir. Erê ez jî têra xwe te. Karibê ji xeynî savêr wana kê tiştê mesirê te ji bîr kiribe. Na na ev wek divê ka wek ji te re bêm got em av kişand mila me çek desta şûştin me zarokê xwe xwedî kir em buhar te evîn wek dibêje. Û av ji ku derê bi mila dikişand? Xwedê min ji malê cîda nav teneka em tanî malê. Heta me bîr kolanî de. Erê xwedê. Yanî bîra vî gundî destpêkê nebû. Na ê gişa tune bûn berê wek bê me ji malê cîrana ji xwe re tanî. Ev te'ba me zarok û zarok in û. Em îro li ji xwe mêvanê gundê Agûlê ne. Gundê Agûlê jî bi rastî di dilê me de jî. Mabû. Kelecanek di dilê me de jî çêbû ka çima navê vî gundî Agûlê ye. Yanî em hatin jî bi rastî her tişt yanî li darî çav ve jî. We hezirtî xwe yî çi di demsalê de we kirine yanî dema biharî. Dibêjin her keskî pêşiya me la xwe çandiniyê dike. Hem payîzên hat tiştê ji xwe payîzîn ha li erdê ne. Te guhana me pîvaz daniyê, reşadê, bexdûnis, sîrên, ev me ji xwe li hewşê danîne. Yanî ev neyê mitbexê ne, ev ê hewşê ne û xêratê destê wan e yanî. Erê wek bê em ji xwe ji hewşê dixwin. Şînkayê hewşê. Erê. Di xêra ev niha ji xwe yadê jî tiştin deynane pêşiya me. Em ê pirsa wa jî ji yadê bikin. Yadê. Eynî karê we teqrîben yek. Ek yek yek em wilo bûn wala em giş wilo bûn em wek hev dû. Yadê vê tiştin pêşiya me ne jî. Ji xwe ev jî ez bêjim ê ser tevnê ne. Erê ser tevnê bûn û me. Karibê heme ji temaşevana re behs kê. Te çilo çêkirina. Me qetandin û ew bêmane ew paçkê anê me bi desta dirûtin ev der û ew der û bêmane min pêv de anî dirûtinin û min got hema min got ji xwe re mêr hindir deyn yekê li midbeqê yekê li hêwanê hema min gihan çimê têxin bêrîka. Berê me paçik mezin çêdikir û bi neqşa me çêdikir me bi dîwara vidatanî ew modêl çû. Hûne me we ew tişt hemû avêtin. Me hemû avêtin. Bela sebeb yanî me avêtin. Gava wilo ba baş. Poşman nebûyî te avêtin. Berê çilo poşman nebûn. Ew bêrîkê me xweşik bûn. Bi elîfê neqiş hebûn min çêdikirin, min neqiş çêdikirin, min tentene çêdikirin. Bi elîfê me yê neqişandî jî hebûn. Bi xwedê yê tentene jî hebûn min avêtin û bêrîk hebûn. Ev tiştê wilo gelek hebûn. Niha em derzîkê digerihin. Em sê saeta li derzîkê digerin nabînin. Berîkê me daleqandî bû. Çima we Daleqandî bûn me dixistê dê ew ka hanê jî bê mane daleqandî bû dîwêr de me darkê xwe dixistê. Ana derketin ev keçik meçikên ha ka dibê ev çi ev çi ev çi ev çi ev çi miştê heye em ê berê kevilik mevlikin. Davêjin. Hina keçik malê hebana ji kuv çê dikirin hiştin me gota bav. Ji ber wa ev jî veşartin. Em veşartin lanî bûn. Ana cîlan li mal bane tişt digozê bavêjin bigo na na bera wilo bi tişt pê nayê. Xwedê ev tişt miştiye wilo ev jî me çêkir ser Yadî desta. ev jî hermel e. Hermelê me kirê Erê. li bo li bo bê me li wilo mero dar vedikir bi derziyê Belê. û bû darkê tepê hanêv jî paçik me pêv dirûtin. Erê. Xwe daliqandê jî. Daliqandê bûn. Di don yek ji me hat niza kê bir ma yek. Kêfa we hat û ji ber te veşartin. Erê, Ev jî ji xwe teşî ye. Ev teşî di do bûn. Wa yek şikest û ev tenê ma. Ev ê berê. Hej vê hebe ev jî neçê. Ha em jî heb zêlînim. Wala wa canî erdê. Em kêfxweş bûm rastî. Ji xwe hûn her hebin karê we kirî. Hindik jî bê bes gelek karê we kirî jî we cewherê wê ji me re da xuya kirin. Em dibêjin malî ava tu bixwazî dawiyê de silavê xwe ji kêr dişiyêne yadê. Ma bi kêr silavê xwe ji kêr bişîme ji we re bişînin û Va em cem we ne ji xeyrî me re bişînin. Ê me ji xeyrî we re ji hema kêr hema ji kêr bi zarokên xwe bişînim ji we re bi. Gelek silava li cî Mometa Muhemed jî dikim û xeyrî we û xeyrî xwe jî û kî bijî û Xwedê bi we re be û bi cî Mometa Muhemed re silava zarokê xwe jî dikim û xeyrî we jî. Gelek spas yade gelek spas. Ez ê herim cem xwişka xwe jî ji xwe tu rûniştî be. Ji xwe yadê jî behsa ve tiştê li pêşiya me kir neqiş ev hermel jî kiriye weke yanî dîrokiyekê û ew jî bi xaniya ve daliqandî bû me anî pêşiya yadê jî. Wellahî me Te çi ji venekê çêkirine ji di Wellahî me çênekirine bes neqş. Te neqş çêkirine. Wekta got heta ê dora text û ê bi elîfa û vir dûr di giş hebûn giş wekta got Te jî dibandin. avêtin. Na wellahî hîn jî li wa dirane. Te hiştine yani. Dibandîn û ca Allahu alem bê di ku dimane. Elmuhim deverekê de mayîne. Na na em neavêtine wellahî. Erê. Ew tiştê ser tevnê tu gihayî tiştê ser tevnê. Na welleh. Na na min nedîtine welleh. Te nedîtine. Na. Na welleh min ne çêkirin min nedî bes min neqş çêkirin. Belê. Em jî kêfxweş bûn. Ji bo tiştê te jî anîn ser ziman. Em dibêjin malî ava dixwazê dawiyê de. Silavê xwe ji kîr dişêne ki. Bavê we û silava wek dibêj heçî derv zarokê me yî dervê we jî tev da dikin mala we ava rehmetê û bavê we. Gelek. Spas. Ser çavê em hat. Gelek spas em jî dibêjin hûn her hebin destê we sax be. Hayadî merheba. Hele ser çavê me. Ser çavê Kerem me ke hat. dikaribê vê nakê. Sax bi Rabbî. Ay sax ser û çav nêşim. Karin hema serî de navê te nas bikim. Kerem. Lamya. Ser çavê min ser serê. Sax bi Rabbî. Sax rehmet lê bavê we. Em hê jî bêhtir Lamya nas kin. Lamya kî ye, ji ku ye? Emrê yê çiqas e? Kerem kir. Ê bi Xwedê ez ji vir im, ez ji Agûlê min. Û ez keçika Tahir im. Ser çavê min ser serê. Sax bi Rabbî. Hezar rehmet lê bavê we. Û bi Xwedê em li vir çêbûne. Emir dirêj be înşallah. Sax bi Rabbî. Ez dixwazim heme pirsa xwe yê destpêkê ji te bikim. Tu û dayika xwe, bîrayînê xwe û dayika xwe bi hevdû re dibêne ser ziman. Te û yadê bi hevdû re çi kar kiriye dema wextê tu zarok? Bîrayînê te û dayikê çi bûn? Dikaribî hema hinekî em herine cem zaroktiya te. Ê bi Xwedê zaroktiya me xweş bû û me alî dayika xwe jî dikir. Me ne dij dayika me wilo gelkî biteebe hema em lê gihan me alî kir. Xwedê ya bi tenûrê bi nanê tenûrê bi heywan bûn, pûş bûn, kelpîç bûn, herrî bû. Me dikir me alî ca xwe dikir, me alî zarokê xwedî dikir, me alî ca xwe dikir. Ez a mezin im. Ez sax bi Rebbî herê bi Xwedê. Yanî tenê kelpîç wanakê lîstkê we çi bûn û em çi dileyîstin, êvara we sebraqil çi tanî? Erê bi Xwedê me geh me bi hingulîskê dilîst, geh me bi em bi xwe bi xwe bûn. Em û zarokê apêm bûn, birayê birêm bûn, şeş heft birên min ên elhemdullah pênc şeş kin. Xwedê emrê ya dirêj. Sax bi Rebbî. Û me ji xwe dilîst, zarokê me dikê me bûn. Em di gund de bûn, wek dibê kesî xerîb di gund de tune bû, yanî gund giş ê hev bûn, kesî xerîb tê tune bû. He. Te behsa hingulîskê kir. He. Lîstka hingulîskê hinekî ji temaşevana re bidê xuyakirin ew çawa bû yanî? Ê bi Xwedê xweş bû. Me dilîst, me hingulîsk destê kê ji wa de ba. Her yek û ê çar bûn, ê pênc bûn. Em bi xwe bi xwe bûn. Me ji xwe re dikir dawê hev de. Ê gi pê derxistaya hewl û me ji xwe re dilîst. Ew caîze çi bû? Ê ku li cem derketiba ne? Ê bi Xwedê ew gi lê derketa ew wek dibê ew diribihî. Ew diribihî çi ji we distan? Ê bi Xwedê niza wî çaxî nema dê bîra me. Niha jî ew gustîk berdewam e. Di şevbûyerkê me de berdewam e yanî. E e xweş e cana zarok dilîzin heta niha zarok jî dilîzin. Yanî wekire destê Dibê zarokê yadê niha de. E dibê yadê ka we çilo bi hingulîskê dilîst me digot me wilo dilîst. E e îca ew jî dielimin ew jî ji xwe dilîzin. Niha jî wexta lev dirûnin. Ê keçikê min in. E carê tên ji xwe dilîzin em ji war dibêjin em bê wilo bû me bi hingulîskê dilîst. Hûn bi devkî dibêjin bi ware dileyzin. E e em cana bar dilîzin cana ew dilîzin em bê bine wilo bû wilo bû. Me berê wilo dikir. Em zarokê xwe dibêjin bêyarî. Diranekî te zêr jî heye. Ew te zaroktiya xwe ev diranê xwe çêkir. Erê bi Xwedê ev çûçik bû. Hişa wilo qereçî dihatin. Digeriyan berê li van dera bûn dihatin vê dekê konê xwe da tanîn. Îca min diranê xwe çêkir. Min li cem wa çêkir. Yanî piştî tu hatî vî gundî? Na na ez li vir bûm. Ez li vir bûm, ez zarok bûm. Ez li vir çêbûm. Zaroktî te ev diran çêkir? E e, min bi zaroktî min çêdikir. E. Û bi Xwedê min bawer bû. Te dî ê zêrê esîl e wela ê? Na welleh ne ê zêrê esîl e. Ê ê wa ji ku ê esîl e. Ne ê zêrê esîl e. Yanî gelek niha ev çanda dinan zêrkirin ji bîr kirine. Erê. Naxwazin çêkin, naxwazin devê ya debê. Min dît jî yanî devê te de ye û xweşik e jî. Min ji ber wilo pirsa Na ê min ez ji bîra nakim. Her her dikeve ez canê xwe zêr dikim. Ez bê ê berê nexweşik in kêfa min ji war tê. Yanî çê biba min ê di duwê di daniyaya. Kêfa min ji war dihat. Em jî bêjine te duwe dî deyne yekê dî miqabilî yekê dî wê bibine sisê. Erê wele. Wekî dîtirên ha wexta dibêjin şahî çêdibûn ji xwe cejn, eyd yanî çêdibûn, dawet çêdibûn tu dayika xwe û hezirtiyê xwe çi dikirin yan jî te got me alî kelpîç û distiraha herî ev tiştê wilo tu şahiya mehrûm dikirî yan jî tu bi xwe re dibirî we çi dikir? Na welleh. Cilê we çawa bûn wî wextê? Welleh me çekê xwe girê didan, me çek dikirîn, em diçûn ba hevalê xwe, hevalê me dihatin cem me. Wele ew hara wî alî ba, a vir ba em giş yek bûn. Dihatin ji xwe re bi hêlanê dilîstin, bi hêlanê. Berê werîs bû davêtin beşt, davêtin beşta û me bi hêlanê do do diketinê dê. Me hevdu e me hevdu dihejan. E dibir û danîn. E berê wilo bû xweş bû. Me yeqîn nedikir eyd bê. Me çekê xwe datanî ber serê xwe me digot sibê eyd e. E em zarok bûn em giş. Belkî we destê we jî hine dikir. E e me destê xwe hine dikir. Tedî ev tiştê zaroktî ne em zanin lê ji eyda re zû e jî. Me xwest yanî zaroktiya we û eyd bi hevdû re çawa bûn. Yanî me bigota ka çi yanî bavê me ca me ji me re teqsîr nedikirin. Ez ji me re dikirîn. Ferq dikirine neqeba te û birayê te wa çawa bû? Na. Yani dibêjin dayik keçikê dayîme bi ser xwe de dikişêne. E piçkî bêhtir meyla wa bi ser keçika de bû. Erê. E bêhtir li keçika yanî miqate bû. E xort digot xort tu heq ji xwe tên der. E û ji war jî dikirî ew jî teqsîr nedikirî. Bes behra te bêhtir bû. E ez a mezin bûm. Ka ji min re bêje cilê te yê eydê çend qet eşter dikirî? Xwedê nayên hesaba. Yanî berê digot ka mestere werî. Me mestere tanî. Me digot ya bo ev xweşik in ji vana. Divê ev qumaşê me ji vê. A berê mestere bûn bavê min digot law ka bine bê kîjanê ez ê ji te welleh ez ê ji te re bînim. Me mestere didayê ji me re tanî. Erê welleh me kêmî tişkî nedişt. Na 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 me tanî keçika tanî. Berê kê diçû beledê Qamişlê kî diçû bavê me diçû. Me dayê tanî. Û her tiştê tanî jî hûn pê razî bûn. Em pê razî bûn. Niha di roja me ya îro de yanî gotina xwe ji bîr neke. Di roja me ya îro de dikarê yanî her tiştî ji keçika xwe re tu li gorî xwesteka dilê xwe jê re bênî. Gelo wê razî bibê, razî nabê? Wê çend cara te li sûkê vegerêne yan heta razî bibê? Ê welleh ew gune bi dilê xwe bînin ne yeqîn razî bin. He. Ana ez bînim. Belkî belkî yanî dayika xwe rastî be. Belkî te neşkênî em ê ne rastî be. Ez bo ca xwe belkî neşkînê bê cam anî cam ecibandî yanî wilo. Yanî bi ecibînê. Tê niha zikra tê dayika te. Wexta tu hatî mala cem zilamê xwe jî û bi zarokê xwe re jî te zarok jî anî. Bîrayînê dayika te te çil cem xwe hiştin ew tiştê dayika te bi te re şiyandî. Ji xeynî eydê û ji xeynî cilê goşt te re dikirê. Welleh min cem xwe de hişt wek dibê zikra bû. Ê berî bû. Û heta niha jî ez bê xwezî ez yanî ez poşman bûm. Yanî kî digeriya dûr bi ji van dera min çekê xwe didawa. Min digot bera xêra me bi. Bereqe kiras û xeftanê min hebûn. Sê çar kiras û xeftanê min hebûn. Min didirûtin belkî min neqlikê li xwe kira. Min dida min digot bereqe ku ne hin feqîr in. Min didan wan. Erê welleh. Me çê dikirin. Erê welleh. Cana ez bê ew kiras û xeftanê me yê berê ê berê ne. Yanî ne wekî ana ne. Ê berê gelkî xweşik bûn. He. Û bi Xwedê heta niha jî em çê dikin wana. Ez bê xwezî berê ew kiras û xeftanê me. Yanî Çima xweş timî bû. em pirsê xwe dikin her dayikekî dibê heft xwezî bi dema berê. He. Yanî ev qat tiştê te gotin bi te û dayika te re û niha jî tu dibêjê He. Xwedê em diçin cila ji war bikirin jî ne razî ne. He. Gelo sûncê me ya yan jî sûcê keçikê me ya? Ê welleh. Yan jî em lev nerûniştine Me ev qatiş bi hevdû re yanî me kêm hiştine, me jev re negotine. Di nerînê te de em çawa yanî sererast bikin, em va tişta cardî zindî bikin? Ê welleh ez bê qey ne dinya xeyrî insan xeyrî. Yanî tu dibêjî çareserî em insan hinekî bi hevdû re Erê tu bikin neke yanî zarokê me ro nedîtine ne wek me dîtine. Yanî ew li hêviya me dimîne. Yanî ew dimînin dibê bine berê wilo bû xweş bû. Ê nedîtin zarokê me nedîtin. Ê dîtin dinya wilo yê. Yanî ew jî heta niha jî yanî wek ca xwe dimeşînin. Ha wek min dimeşînin. Ha zarokê min jî wek min dimeşînin elhemdullah. Erê welleh. Xêr em jî ji gotina te têr nabin. Wey hele ser çavê min hatê. Silavê xwe ji ji xwe me gelekî behsa yadê jî kir. Yadê jî Me ne di hizûrayê de behsa wê jî kir. Tu ji bo yî dayika xwe çi dibêjî? Tu ji bo yî dayikê gol me temaşevana. Dayikê gol me temaşe dikin. Kerem kir. Ez gelek silavê xwe ji gişar dişînim û ser çavê min rahatin hûn jî û ew jî. Û Xwedê bi we re be. Destê te sax bê. Te her hebê. Em ji kêfxweş bûn em dibêjin malî ava. Gelek spas. Saet xweş ser û çav xweş. Hûn bi xêr û silamet hatin. Xwedê xêrê bidê te. Xwedê tewfîqa we bidî înşallah. Savê gelek spas yadê. Yadê hemen Gulê. Yadê em karin navê te nas bikin destpêkê. Navê me Ferîda ye. Ser çavên. Rîza Osman ji Girbawî. Ser çavên ser. Ser û çavneyş. Em karin hê jî te nas bikin tişkengî velvirî. Emrê min ev 55 sal e elvir im. Emr dirêj be Emrê min ha 75 sal e. Tu li gundê Agûlê? Ez li gundê Agûlê me. Em herin pirsa xwe ji gundê Agûlê. Çima navê gund Agûlê ye? Dikaribî heme ji temaşevana re Navê Agûlê gundê Agûlê dora 45 mala tê de heye. Mihelmî tê de hene. Temikî tê de hene. Ez ji te re bêjim kî dî? Di malê mihacir tê de hene. Ez ji te re bêjim miqrî tê de hene. Ev tê de hene ez van nas dikim. Ya dê agûl yanî dibêjin dibê derman jî. Ji çi re baş e? Ev agûl derman e. Ji bîsoriyê re derman e. Ji kolon re derman e. Ji me'dê re derman e. Evê agûlê diçinin. Dixin nav, dixin beroşek mezin ser tije, ser berxweş av dikin. Heft saeta ev agûl wê bikelî navê avê de. Wexta hişk dibe wele şîn? Şîn hişk wek hev. Erê. Te dî wexta şîn kulîlkê pembe jî tê çêdibin. Heft saeta wê dibin li ser agir bikele. Piştî keliya hûn ê deynin wê agûlê tevî ji navê avê derxin, hûn ê wê avê bisefînin, hûn ê bicemidînin, hûn ê têxin va bîdonê kola û têxin beradê. Her sibe li xurînî qedehek bi ê şerabê û nêvexwin. Derman e ji kolon re, ji me'dê re, ji bîsoriyê re. Yanî ev jî. Ev ê tib erebî dibêjin. Erê. Eh, divê ev derman e. Heft saeta divê hesren heft saeta. Heft saeta hesren divê bikelî. Divê bikelî. Eh. Erê ya dê ji xwe bi rastî jî yanî heft saet Temaşevan jî wexta dengê me dikin heft saet jî divê bikelê heta bibê derman. E. A, destê te Heta sax ew bê. dermanê wê xwe berdiya kevî nav avê te. Belê. E. Ya dê ji xwe dibêjin yanî tiştê di vî gundî de qewimî, dewra we weke dayîk yanî dewra we weke dayîk di vî gundî de çi bû, we çi ji vî gundî re we pêk anî? Kerem ke yadê heme tiştê zanibê. Xwedê di vî gundî de ji wexta hevala dest pê kir, ji wexta ku civînê wana tên Agûlê. Em hemû hazir dibin. Tiştê ji destê me derdikevî em texsîr nakin. Yanî karê çolê û malê te di vî gundî de çi kar kirî? Karê çolê wele min kiriye heta tu bêjî bes. Xwedê dev hewşa me gundî tev zanin, dengê mêvêge herî tev a. Ev hewşa me hemû dora yê kevir bûn. Asasê du ode û salonê dora wa hemû kevir bûn, kevirê wek nihîta mezin. Xwedê hemî min û rehmetiyê bavê wa me ji terektorê me bi terektorê ji vî kemî kişandiye neqeba me û girbayî. Ev qa kevir me hemî min û bavê zaroka kişandiye. Erê bi Xwedê me te'b gelek dî. Xwedê bîr bîra gund hebû û bîra mala Şêxo hebû axê gund bû. Xelkê ji wir av tanî û a mala Salim hebûn. Ez giham ser sê bîra. Dûrî me bûn. Me rabû bîr di hewşê de kola. Min û bavê zaroka me bîr di hewşê de kola. Ewî kola û min ax dikişand. Me her dua tenê kola. Heta av derket. Çend metre avayê derket? Piştî av derket li 18 metre derket. Piştî de piştî derket xelkê bîr kolan av kêm bû. Me rabû bi hefarê kola. Sê cara me bi hefarê jî kolayê. Di hundir wê bîrê de bi hefarê jî kola. Ana kûrbûna wê 85 metroyê. Û avayê çawa ye? Avayê baş e walla. Avayê alî ye baş. Î baş e. Elhamdulillah. Ya dê me te got meselek heye ez ê ji we re bêjim. Me jî xwest te ji me re got bes ji temaşevana re jî. Ser çava. Tiştê em zanibin, tiştê em karibin em texsîr nakin. Camêrê saxa te xweş. A te jî xweş, a we teva xweş. Saxê ya dê. Xwedê mesela ez meselê tarîxî min zanibûn tev ji bîra min çûne. Mesela Eskenderê Zulqerneyn ew hê ji bîra min neçûye. Ez hê ji we re bêjim. Got berê hê biriya Muhammed aleyhissalatu vesselam got Eskenderê Zulqerneyn hebû. Got Eskender hebû eskerî wî tenê bû di dinyayê de. 160 nefer eskerî wî bû. Eskender dinya destê wî de bû û diya wî hebû. Got diya wî gelekî bi aqil bû û gelekî jî zalim bû. Got Eskender nexweş ket. Got nexweş ket, wele ez ê bimirim. Bi rabû şand dû eskerê xwe got werin ez ê wesiyetiyê xwe bikim. Eskerê wî temam hat got law ez ê bimirim û diya min zalim e. Yekî ji we nahêlî we bikuşî. Rabû got law gava ez mirim hûn ê min deynin ser darbestê. Hûn ê sindoqek hûn ê tabûta min ji aqûd û almas çêkin. Hûn ê sindoqek zêr deynin ser singa min. Hûn ê hêkekî têxin destê min î çepê destê min hê laşê min gir destê min lê bidin hev ji bo yê tê de bimînî. Û 40 nefer esker wê têkevî vê teniştê û 40 vê teniştê û 40 li pêşî û 40 li paşî şêst û 160 nefer esker. Wê vê dibin tabûta min de. Hûn ê min bînin li devê deriyê birca belek bisekinînin devê deriyê wî. Wê diya min şibakê te binêrî û hûn hemî di bin tabûta min de ne. Wê bifikirî. Wê bifikirî, bifikirî, wê tiştkî jî bêjî, wê bê deher nû bibe. Û rabû Eskender çû rehmetê, rehma Xwedê li miriya teva bê. Çû rehmetê, eskerî wî 160 nefer esker ket bin tabûta wî, 40 li vê teniştê û 40 tenişta dî û 40 li pêşiya wî û 40 jî li paşiya wî. Got sindoqe tabûta wî ji aqûd û almas çêkirin û sindoqek zêr danî ser singa wî. Û hêkek xistin destê wî yê çepê û destê wî lê dan hev. Destê wî di tabûtê de derxistin. Hûn ê destê min di tabûtê de derxin. Û anîn devê deriyê birca belek sekinandin li devê deriyê diya wê. Û diya wî di şibakê de nihêrt got ev çi ye law xêr e? Got wele Eskender mir. Çawa Eskender bimirî? Mirin çawa ye? Çawa Eskender bimirî? Got wele Eskender mir. Emrê Xwedê mir. Got diyayê destê xwe da ber rûyê xwe lê nihêrt û fikirî fikirî fikirî. Got wele Eskender law heger bi qeweta dinyayê ba qeweta esker ba esker jê te zehftir tune bû. Heger bi malê dinyayê ba jî mal ji ê te zehftir tune bû. Dinya hemî wek hêkekî di destê te de bû. Diherin wî bibin law dinya wilo çûye wilo hatî. Ev bû tarîxa Eskender li ba min jî ev bû. Ev tiştê ku min ji mezin a bihîstiye tabii em ne ji ber xwe ve dibêjim. Ya dî jî digotin ûçik, ûçikê Eskender jî ji tabûtê re derxistibûn ku bal ûçikê wî da got dayika wî nake got rast e dinyaya halo jî çê û halo jî tê. Destê wî hewlo pê de çû dihat tabûtê de. Ûçikê spî jî lê bû. Ev tiştê min jî bihîstî ev bû. Got destê wî çû dihat tabûtê de got bibin dinya wilo çûye wilo hatiye Eskender bibin. Belê. Em gelkî kêfxweş bûn. Ser çavê min ji wir heta vêr û ez gelkî ez gelekî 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 spas dikim ji we re bi vê hatina we bi vê dîtina we bi va tarîxê tûrasê kevin. Ez gelekî memnûn im ji we. Em jî kêfxweş in. Em jî bi we hene. Dayikê me jî wexta Em hemî bi hev in. Her tiştî têne ser ziman em jî qewîn dibin. Gava em li hev bipirsin em hemî bi hev in. Gelek spas yadê. Spasî ji we re jî. Xwedê Teala we jî ser serê me qut nekê. Û Xwedê Teala we jî kêmaniya we jî nedî. İnşallah. Û tevlî û misewirê we jî ji qewla ereba ve. Hûn bi xêr û silamet hatine, hûn bi xêr û silamet herin jî inşallah. Silavê yadê ji xwe ji ekîpa me yê kamîrê re jî heye. Ez silavê xwe ji çiqa miletê Kurd re dişênim li kîja welatî bî li kîja dewletê bî. Û silavê xwe ji vir heta bi dewletê Ewropa ji zarokê xwe û ehlê xwe hemiya re dişênim. Û ez çavê hemiya maç dikim. Û ez hîviya diaş hemiya dikim. Ku miletê Kurd bi ser kevî û miletê Kurd rabî ser linga. Gelek spas Yadê. Ez jî kêf xweş bûm Yadê rûniştî be. Rastî Yadê jî tiştê anî ser ziman. Em jî silav û rêzê xwe ji ekîpa xwe yî kamîrê re ji hemû xebatkarê me yî qenata Rojavayê ku ji bo me kedê didin, ji bo dayikê me jî xwe diwestênin. Em jî wa ji dil û can spas dikin, silavê xwe jî tevlî silavê Yadê dikin. Malî av. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî îro em hatibûn bûne mêvanê gundê Agûlê. Gundê Agûlê jî dîrokeke wê yî berfereh heye. Me jî dayikê xwe dîtin û me pirsê xwe jî ji wa kirin lê derket dîroka vî gundî jî bi navê Agûlê ye. Agûla wê jî pir e. Heta niha jî ew agûlê dibêjin ji derman re pir baş e. Em jî spasiya temaşevanê xwe dikin ku heta niha jî û li me re we qedan. Em niha jî li vir xatirê xwe ji we dixwazin heta heftiyeke dî mîne nava xêr û xweşiyê de niha jî bi xatirê.